Gor tiştî derketinî taybet li herêmên bin serweriya Heyet Tehrîr Şam de nerazîbûnê pir mezin heye. Bi qenaeta we de yanê ev ev rewş çi dide nîşandan? Yanê rastî jî Heyet Tehrîr Şam amade ye ew kapasîteya wê heye ku welatekî rêve bibe. Bi vî mentiqê û em ê Sûriyeyê veneger rewşê xwe yî berê. Di nav daxuyaniya xwe de me ev wekî metirsî anîbû ser ziman jî yan jî hêviya ku rastî jî ew kiryarên ku Sûriya jiyan kirî careke dîn xwe dubare nekin. Me jê ders girtibê, me tecrûbe jê derxistibê. Yanî ya ku Sûrî esas anî vê astê ku îro bi milyona însanên Hem hem kuştî hene, hem winda hene, hem revandî hene, hem li dervî Sûrî hene. Ev hemû ji ber şeklê rêvebirina Sûriyê yek tekalî bû ya ku zengîniya Sûrî nedîtiye. Ev zemîn, zemîna zengîniyê ji xwe re nekiriye wekî nuqteke hêzê ku bikaribe Sûrî bike welatekî pêşketî, demokrat, tê de edalet, wekhevî û taybet pêşengtiya jin tê de hebê. Niha eger rastî jî eger em ji tecrûbê xwe ders negirin, eger em careke dî bixwazin Sûrî tekalî birêve bibin, em careke dî vê zengîniyê nebînin ji pêkhateya, ji partiyên siyasî ne, ji ol û baweriyê di hundirê Sûrî de hene, taîfê ku di Sûrî de hene, taybet rol û misyona jinî ku jina Sûrî ya ku rastî dikarê rol û misyoneke gelek Giring di hundirê avakirina Sûriya nû de eger hemû neyê dîtin helbet yanî mixabin wê metirsî hîn zêde bin ku rewşa Sûrî ber bi aloziyeke nû ve herê ku wê qurbanî vê carê bi şeklekî ku di navxweyî wê metirsî hebê êdî ku di hundirê Sûrî de çêbibê.